Careke din beyanî baş, silav û gulav ji navenda radyoya Bûyerê Fêm bo we tevdan guhdarên me, temaşevanên me. Wekî di destpêka programa xwe cî me diyar kir dê mêvanê me ji bona krîza gazê ku derketî Xaşa Ehmed Rêveberiya Sotemeniya Qamişloyê niha di riya xeta telefonê re li gel min e. Roj baş. Roj baş ser çav. Roj baş, spas bo vê derfetê birêz Xaşa Ehmed. Wek em dizanin ji xwe birêz Xaşa ev heyameke çembera hatûçûnê anku qedexeya hatûçûnê hatiye ragihandin. Pirsgirêka kêmbûna xeza malan bi rojane em bêjin roj bi roj dikeve rojevê de. Çima ev pirsgirêk careke din em bêjin xwe dubare dike? Ji bo mesela xazê bi rastî her gavê çile ji ber serfa xazê pirtir e ev ezme çêdibe. Ji dervî wêna jî wek ehsaa bajarê Qamişlo 63 hezar mal di hundirê bajar de ne, ji dervî wêna koçber hene, ji dervî wêna eza çêdibin û wek qutkirina xazê li cem me isbu'ê 10,000 in, mehê 40,000 in. Icbarî nakir yani wek li gor wê ehsayê wê icbarî ezme çêbibin. Niha we ti tedbîr girtin em bêjin li dijî belavkirina em bêjin xaza malan ku ne di riya we de bê belavkirin. Ti hevrêziya we û komînan bi hev re heye? Rast e, li gor gi tensîq neqava me û nehiyê de dema gi xaz bê em ê we agahdar bikin, em ji nehiyê re dibêjin wa xaz hatiye, em jî dirin ser disekinin, em xazê teslîmî wan dikin li gor gi hatiye li gor biryarê xaz teslîmî komîna dibe, her komînê ku coğrafyaya xwe nas dike, miletê xwe nas dike, li komînê xwe belav dike. Niha ez dixwazim vê jî bipirsim. Gelek serpereştan ku mutemed dibêjin pirsgirêka xazê de prosesa belavkirinê an ku di emeliya tewzî'ê de ye. Gelo komîteyên we yên şopandinê yên mutabaa hene? Mekanîzmeya belavkirinê ger hebin xebata wan bi çi şêwayî bi çi şêweyî ye? Rast e endamê me ji bo lijna mehruqata hene hevalê me heme lijnê hat şekandin him ser muxazê be him ser gaziyan be têkiliyê wa mutemedar hene telîfonê wa pevre hene dema gi gaz bê min agahdar bikin va hatiye em ji ser vî esasî em tedî eglebê cara gaz bi şev tê bi şev em nikarin wezînin em disekinînin roja sibehê saet 7 dibe 7:30 be em ji nahiyê dibêjin vay gaz hatiye yani ji bo tewzî'ê û komînê xwe belav bikin. Ji dervî wîna temû jî heye, ji dervî wîna beledî jî heye, komî jî ser belavkirinê disekin. Birêz Xaşayn hate got ku tensîqa wan ku hevrêziya we li gel nahiyeyê ye. Ez bawer im wê komîteyên we jî hebin. Di vê çembera hatûçûnê de hûn çawa em bêjin mekanîzmeyê bi me re parve bikin aliyeta tewzî'ê di qedexeya hatûçûnê de. Taybet em bêjin ji bo komînan hûn xazê li wan belav dikin ew komîn çawa belav dikin navan tomar dikin yan çawa? Rast e wek belavkirinê pev rûniştin di vê ezmê de em pev rûniştin em sîstemekê deynin çawa Xazên teslîmî komîna bikin ew jî nava cem xwe bisicilînin ji bo ku ezme çênebe ji bo ku em jî hêdî hêdî em vê ezmê derbas bikin û her kes navê xwe li komîna bisicilîne xaz pêwîst e her yek jî qerîna xwe yê xazê bê eşqe yanî derbas e. Bêjin her çend rojan xaz tê belavkirin ji bo komînan? Xaz her hefte çarşemê tê qutkirin, pênçşemê dirin xazê xwe tînin. Wek me got jî yanî heftane 10,000 ji wek bajarê Qamişlo tê qutkirin, mehê 40,000. Niha em bêjin para her komînekê para wê çi qeyse ye? Gelek gilî hene ku ji welatiyan ji xwe taybet dibêjin xaz nagê me komîn baş em bêjin navan tomar nakin. Îcar hûn çi dibêjin? Bi rastî ma em jî komînê bajarê Qamişlo hemî nas nakin. Ew jî nahiyê coğrafiyê komînê xwe çêtir zanin. Ew jî her komîn çi qeyse milet di hundirê wê komînê de ye, çi qeyse xaz ji wê komînê pêwîst ew jî yanî 150 ew bêtir vî karî zanin. Bi rastî em hemû komînê bajarê Qamişlo nas nakin ew çêtir zanin. Çiqas ji bo bajarê Qamişlo hatiye terxankirin an ku çend qenîne ne û giranbûna wan çiqas e? ne me got dîsa dubare me got sbûê 40 hezar 10,000 e mehê 40,000 e. Ji dervî wîna jî sera gazê 2400 e. Gaz çawa tê wilo tê belavkirin mişekel yanî dikaribe ji 18 kîlo heta 25 kîlo 26 kîlo 27 kîlo te dî mu'temed çêna destê xwe bidêne kîlo ji me'melê tê wilo tê belavkirin. Niha li gorî hejmara hûn dibêjin bêjin gerek krîz an ku ez me dernekeve. Hûn dibêjin sedema vê krîzê di dema hatûçûnê de em bêjin qedexeya hatûçûnê de çi ye? Bi nerîna we. Hêk rastî ez ne ne me got jî her gavê çile ez me çêdibe. Ji ber serf wek ehsa bajarê Qamişlo yanî em dibêjin 63,000 mal di bajarê Qamişlo de ne ji dervî wêna koçber jî hene ji dervî wana sazî jî hene ji dervî wêna met'eme hene ji berî ez me çêbibe ji ber serf pirtir bi rastî. Yanî mebesta mana ev tişta ku we terxan kiriye têra têrê dike yên bêjin hewcedariyên bajarê Qamişlo. Bi rastî ev hergavê ev çele ez me çêdibe bi rastî çele ez me çêdibe yanî em tu bikine ku wê ez me çêbibe yanî. Çareserî çi ye bi nerîna we birêz Xaşe? Ne me got jî me got jî yanî ew li gor ehsayê yanî milet pirtir e û ew imkaniyê em bêjin me zêde belkî tune bin yanî ew imkanî tune ne gelek bajar gaz mesela kêm dirijwar ji bo bi edaletê têkev nav mesela bajara gişa de gaz ev yanî nizanim ji dervî wîna tişkî. Nirxê qenîneya gazê em bêjin çiqas e belku li her taxekê bi nirxekê cuda tê firotin. Sedem çi ye gelo cudahiyek heye? Gaz ne me got jî gaz sera wê hatiye heddandin 2400. Ji dervî wêna gavek hinek pê bilîzin em jî yani ser disekinin mesela tehrîbê her wê hebe dema em jî tehrîbê dibînin em ser disekinin em jî û hevalê me temînî jî. Te behsa em bêjin cezayan an ku muxalefat û tecawuzatan kirin we di vê demê de tiştekî wisa em bêjin tecawuzat girtine? Na na vê mehê te dî ji ber krîzê jî ew tehrîba wilo tû jî ji ber çûna hate qedexe. Spas ku tu tevlî me bû Xaşa Ehmed Rêveberiya Sotemeniya Qamişlo spas bo vê derfetê. Em jî we gelek spas dikin saet xweş be. Bimîne di xêr û xweşiyê de guhdar û şopînerên me li hêviya van piştî vê navberê xeleka xwe bor berdewam dikin. Wê mêvanê me ji gerînenzeya avê Xorşîd Oso li gel me be ji bo krîza avê ya ku li Qamişlo di dema qedexeya hatûçûnê derketiye em ê pê re gengeşe bikin li hêviya me bin.